Careke din silav guhdar û temaşevanên me ji xwe wekî ku me gotî paş saet 10 pişt bultena me nûçeyên Kurdî me mêvanekî werbigirin ew jî Mamoste Mihemed Salih Îsmaîl Rêveberê Peymangeha Orkestra Rojava tu bi xêr hatî. Spas ji bo we û ji bo ev Bûyer FM, Îzaa Bûyer FM û ji hemû kesê ku li me guhdar dikin îro. Dubare silav ji bona te bi xêr hatî spas. Spas Amalê. Belê de destpêkê tu ji me re behsa wekî koma orkestra kengî ava bûye ev koma ya ki ji jenyaran ji hunermendan pêk tê ji me re behsa wê bike hizir an ji fikrê ku hişt ku hûn orkestra ava bikin çi ye? Orkestra Rojava di 24 ê meha niha de di sala 2016 hat avakirin di bin sî û alîkariya Desteya Çand û Hunerî ya Herêma Cizîrê. Me xwest em vê gavê bavên tevlî ku rewş jî gelekî xirab bû wê çaxê zehmetî hebûn. Bi rastî zehmetî di her tiştî di me dikişand ji anîna aleta ji cî êg munasib bi ji orkestra re ji her tişt heta mesela belavkirina zarokan ser amûrên orkestralî jî me ew jî gelek zehmetî tê didît. Lê me xwest em vê gavê bavên ji ber ku yekemîn ew xewnek min bû ji zû ve jî û me girîngiriya vî vê proja hanê me nas dikir wek mamoste jî wek wek Desteya Çand û Huner me girîngiriya vê projeyê me nas dikir û me girîngiya nû zarok wek zarok bi vê projeyê rabin wek orkestrakî me ew jî nas dikir û me girîngiya nû em hunera Kurdî pêşxin û bi serxin jî ew jî me nas dikir ji bo wilo ez û mamoste Hîm Hisên û mamoste Heqiya Mîrza û Desteya Çand û Huner bi rastî me hemû hêzê xwe xist vê projeyê de ji bo gi bi ser keve û ava bibe. Em behsa endamên orkestrayê bikin, em bêjin şagirtên her wiha got peymangehên dixwînin û em bêjin kesên ku di nava koma orkestra de endamên we. Ana di orkestra de du sîstem tên meşandin. Yek jê sîstema perwerdeyî. Sîstema perwerdê zarok tevlî vê peymangehê dibin ji emrê heşt ew heft heya hejda. Ji emrê heft heya hejda zarok tevlî vê peymangehê dibin. Ji xwe ti wek zemîn wek esas musîqî nehewcî li cem wa hebe. Li wir fêrî muzîkê dibin ji ji ewil de. Em wek mehed taqa me îstîabî yanî heya digê heya mesela not şagirtî not şagirt tên li peymangehê dersa dibin û minhacê êg em îstîmal dikin rêbazê me rêbazên Elmanî nin gelkî pêşketî nin hedîs in yanî sala 2016 çêbûne hîvda çêbûne me ji Darneşir şût me anîn ji Elmanya par me anîn bi rastî me gelek zehmetî kişand heya me ew rêbaz me anî Rojava me 115 kitêb ji wê Darneşir anî ji xwe ew Darneşir jî sala 1770 çêbûyî em berî 300 sal 250 wek dibêje hunermendê gelkî yanî meşhûr di dinyê de ev rêbazeyê datînin û û em yanî di piştî gi zarok yanî fêr baş fêr dibin muzîk ew îja merhela din îja em wana tevlî orkestra dikin. Ji xwe di orkestra jî yanî derfet wê bêtir bi ji xwe ji ware ji fêrkirinê ji ber ku meselen ew demê gi di hundirê peymangehê jî dimînin jî wê bêtir bi wek muwaselat jî ji war heye zimanê îngilîzî jî em li peymangehê didin. Yanî ew merhela din e. Me got şagirtê perwerda dora not hebînin û şagirtê orkestra teqrîba 35 hebin. Yani jimar bi giştî zarokê tên mehedê 135 125 yani heya 135 şagirt tên peymangehê. Belê. Belê ji xwe me dixwest em pirsyar jî bikin. Avirên ku peymangeh bi kar tîne yan jî perwerde li ser tê danîn. Gelo têlî ne yan jî ritmî ne ku ritm têne avakirin yan jî yê pifdanê ne? Peymangeha me a yekemîn peymangeh ê ku orkestra wînî klasîk heye li Sûrî kişî û yekemîn peymangeh ê ku alatê orkestralî fêrî zaroka dike. Yanî berî sê sal wek amûrin hebûn wek tişêlo, wek kontrbas li Rojava tune bûn yekcar yanî û wekî dijî alatin êgê hebûn jî wek klarînet û flût û bê bingehek bûn yanî astik zeîf dimeşandin lê nihaka di peymangeha me de ew alatê orkestralê giş em fêrî zaroka dikin. Bi rengekî akademî, îhtîrafî, bi rêbazên gelekî pêşketî û amûrê me wek çêlo, wek kontrbas, wek flût, wek klarînet hemû alatê orkestralî em didin. Erê. Belê. Belê ez dixwazim vê pirsê jî zêde bikim. Ji xwe te gotî Desteya Çandê sponserê vê projektê ye. Alîkariya diravî darayî Yanî ji milê pereyan ve ji aliyekî taybet hûn digirin yan ji hûn ji Rêveberiya Xweser yan jî Desteya Çandê digirin? Em yanî girêdana me bi Desteya Çand û Huner e, ew jî li gor yanî wek dibêje yanî taqatê wan yanî her tişt ji me re diqedimînin yanî li gor hêza wan îmkanatê wan yanî her tişt ji me re diqedimînin bi rastî. Belê. Em behsa qebûlkirina şagirtan gelo çi mercê we ne? Temenekî bêjin destnîşankirî hey ku hûn wan zarokan qebûl dikin yan ji bilî van mercan tiştin wisa gelo? Ana temen ji heşt heya hejdayê temam zarokê peymangehê kamil giş. Mercên din heger dîtin. Mercên din di di milê di aliyê perwerda de merc din ne yanî zarok kare mesela wexta derfet hebe yanî cî hebe li mehedê ji ber ku zarok li cem me û taqa me îstîabê wek min got not hebin yanî not zarok in û tim not in yanî erê bi rastî yanî zehmet yanî mecalat cihê hebe. Ji ber ku ev taqa me ye, taqa mamosta ev e, taqa yanî peymangehê ev e. Di aliyê perwerda de ti şert û merc tune nin, ew wê ew amûrê xwe bînin û wê perwerde bigirin. Ema di sîstema orkestra de divê divê yanî astek wînî gelekî baş hebe ji milê xwendina nota, ji milê. Belê. Karanîna amûran e. Belê. Nota Elmanî ye yan Fransî bi çi zimanî hatiye nivîsandin nota? Kitêbê min ê nota Elmanî nin, Îngilîzî nin. Baş e, ji xwe hûn şagirta jî werdigirin. Ji xwe divê amûrayî hebe. Yan hûn jî karin amûra jêr terxan bikin çi? Ana di orkestra de amûr henin yanî ê orkestra ê peymangehê em didin zaroka. Ema aliyê perwerdana ew amûrê xwe Û aliyê risûma vê? Aliyê risûm, risûmê me gelkî remzîn in. Yanî ez bawer im kêmî me ahda gişaye ji ber ku wek Desteya Çand û Huner bi vî karî radibe, de'ma me dike. Ji bo wilo risûmê me belkî yanî Heta nîv nîvê risûmê me ahdê din in. Em bêjin armanca we, nameya ku hûn dixwazin bigihînin ji avakirina komekê orkestralê li Rojavayê Kurdistanê. Bi rastî wek koma orkestra projak stratejî ye û yanî wexta mero dibe orkestra mero qala tişkî gelekî pêşketî dike û gelekî giring dike yanî. Em piştî gi ev înternet çêbûn, mewaqeyê tewasul îctîmaî çêbûn, yanî çanda alemî û hunera alemî yanî hêdî hêdî dibe yek. Dema em dibînin yanî stranek meselen li ku derdikeve em lê disemein yanî. Tişkê xweş li ku derkeve em em nas dikin yanî. Ji bo wilo yanî gelekî pêwîst bû gi em tevlî vê vê hereka hanê bibin. Tamam vê çîka hanê bibin. Me xwest em bi vê orkestra tevlî tevlî ev çand û hunera ev cîhanî bibin. Bi hêzê xwe, bi amûrê xwe. Me xwest bi orkestra em rengê dengê Amûrên Rojava biguherin. Ji ber ku. Fetrak dirêj man heta berî orkestra no alatê êg bi kar tên li vê dekê alatin klasîkî bûn yanî besît bûn ê mentiqê bûn ê filklorî bûn. Me xwest îja hingî em ev deng ev reng ê deng em biguherîn yanî em alatin orkestralî wek çêlo wek kontrbas tekamulek sewtî didin em em bînin rojava û ji xwe orkestra jî wek wek alavek e bi rastî di destê hunerê de ye yanî hemû beşê hunerê karin fêde jê bikin yanî wek sîmin sînema meselen orkestrak jê re divê ji bo meselen muzîka wê bi kar bîne fîlm, stran, senfonî, konçerto, şano yanî di hemû beşê hunerê de wê alîkar be. Û ji xwe proja me wek min got jî stratejî ye yanî em ana ew nagirin yanî armancê wê ana em nagirin yanî em li orkestra denin piştî 20 sal ev zarok wê çawa bibin wê bibin mamoste wê bibin mamosteyê ev alatê orkestralî wê yanî wê pir baş. Baş e ji xwe me dixwest em behs bikin jî bi dirêjahiya van çend salan ku orkestra we hatiye avakirin festîval, aheng, çalakiyên ku peymangeha orkestra pê rabûne çi ne? Her wiha plannameya we, muxetetê we yê pêşerojê jî hûn dixwazin çi bikin? Ji ev ev sê sal orkestra kar dike û zaroka fêr dike û ji xwe ev plana me yî tim ê ku wê berdewam be û ew tim wê ew esas be ji ber ku zarok in û em ji em va zaroka dixwazin gi bibin mamoste gi bibin azifin cîhanî. Ev plana me yî ê gi tim divê bê meşandin lê li kêleka wê jî wek meselen festîval û aheng em gelek tevlî festîval û ahenga bûn yanî dora heşt aheng em tevlî bûnê. A herî giring di nav wa de ew heflak hebû di navêna me û Orkestra Voice a Ispanî bû ew di riya Skype em tevlî bûnê ji ber ku rewş me nikarîbû em çûbana. Bi hêvî ne yanî demê pêş de em karibin em herin wê dekê. Ew ew bên yanî ana bi rastî fikrak heye ino bên vê dekê. Fikrak heye em nîqaş dikin ino îhtîmalêk hebe ino ew bên ew hinek mamoste bên em wek werşak emel li hundirê peymangehê çêkin. Em dîsa tiştin henin wek meselen em hinek aheng li dervî Rojava em çêkin. Ew jî di pêşerojê de ew jî di planê me de ne. Ew a herî giring bû ew hefla Îspanya yanî bi rastî ew jî seda gelekî baş stand li Îspanya wek televîzyonê Îspanî wek cerîdê Îspanî giş anîn ser ziman û yanî wek dibêje gelekî baş bû wek Rojava. Ev gava hanê avêtin e. Û hewl nedaye ku hûn em bibêjin ahengek taybet ji bo orkestrayê hûn çêbikin, ne tenê hûn beşdarî çalakiyan bibin hûn orkestra tê de pêş bixînin. Yanî ahengek taybet bi orkestra be li Rojava. Ev ahenga min îtalî ew taybet a orkestra bû. Ew em pê re bûn wek peymenge. Zehmetî di vî alî de hene yên. Bi rastî a cara yekemîn bû hinek pirsgirêk hebûn hinek umûr hebûn me textiye nekiribû bes cara bê wê çêtir be. Em behsa pirsgirêkên we em bibêjin kêşeyên ku hûn di karê xwe de derbas dikin em bibêjin ji hetanî destpêkirina wê heta niha yanî em bibêjin pirsgirêkên ku bar derbas dibin wekî koma orkestra. Pirsgirêka herî mezin ew mamoste ne bi rastî yanî. Yanî orkestra ku bi du mamoste û sê mamoste nabî yanî. Yanî me gelekî hewl da bi rastî ji gava me esisandî heya ana em mamoste ji derve bînin. Ji ber ku di mentiqê de li cem me mamoste yanî ew karin bin karin alatê klasîk bidin wek tembûr, keman belkî bes meselen wek çêlo, wek kontrbas, wek Viola wek klarînêt wek flût ew mamoste tune bûn li Rojava û hîn tune nin bi rastî. Ana hinek şagirt giyan me û jî aliyê me dikin di vî alî de. Bes gelekî zehmetî heye yanî mesela nû tu mamostakî ji derve bînin gelekî zehmetî heye û nayên yanî bi rastî yanî rewşa rewşên gelkî ne diyar ji ber ku ji bo wilo yanî. Zehmetî me di vî alî dikişand ew a herî giring bû mesela mamosta bû. A din yanî bi rastî heme tişt yanî em zehmetî ji heme alî dikişînin. Yanî orkestra yanî alatê me nî êgê em bi kar tînin jî ne alatine îhtîrafî nin. Yanî me alat Şamê anîn ê herî qenc me anîn li Şamê bes ew jî ne alatin orkestralî nin. Yanî ê yanî tu dikarî bêjî ê yanî normal in nabêna alatê orkestralî. Alatê orkestralî ê baş me peyde nekir û me nikarîbû em bînin yanî. Hûn çawa bêjin hatina şagirtan, îqbala şagirtan ji bo navenda xwe dibînin û dibînin bi awayekî baş e yan na? Şagirt rojane tên yanî xwe qeyd dikin. Rojane yanî di do, sê, çar, pênc yanî ja dem jî dora xwe dileyze wek mesela ewla medrese xelas dibin yanî zarok gelekî tên. Lê mixabin yanî ew taqa mehedê ew îstîaba mehedê ji zaroka jî ne ew qeysî mezin e. Yanî em karin dersa bidin 90 şagirtî. Zêdirî wilo em nikarin. Dewam çiqas e? Dewam heft saet in ya carna heşt saet in. Ji kengî dest pê dike? Çilew havînî ne wek hev e. Yanî havîn em ji 12 heya heft dewam dikin û çile em ji du heya heşt dewam dikin. Baş. Em behsa nerînên malbatên wan zarokan, qebûlkirina wan ji bo nav bêjin perwerdeyên muzîkê çawa ne? Yanî Gelek malbat henin, gelekî miteawin in bi me re. Yanî ji aliyê meselen zaroka gelekî îhtîmam didin û pirs dikin û yanî bi tevahî wilo yî yanî. Yanî alîkarî heye. Baş e, me behsa materyalan, branşan minhac bikin ku şagirt li ser perwerdehiyê dibînin. Ji xwe te behs kirî te gotî hindek ji Almanyayê hene hindek nizanim. Em dixwazin projektê we nas bikin. Projektê we dema pêş sala bê du sal sê sal ji xwe planameya we heta 20 salî jî heye. Em dixwazin bêhtir ji we nas bikin. Projektê we sibê hebin, dusbe hebin, kengî hebin. Em dixwazin ji devê we werbigirin. Bi nisbê ji rêbazê me me 115 kitêb me ji Almanya par anîn. Ew kitêbin gelekî pêşketînin di aliyê muzîkê de. Ji Darneşir Şût me anîn. Ew darneşirekî gelekî erîq li Almanya sala 1770 esisî ye. 15 milyon kitêb ê muzîkê tê de hene. Ev jî ev kar jî wê berdewam bî yanî salane em ê kitêba bînin û em ê mekteba xwe nî peymangehê em ê fire bikin û em ê mezin bikin. Ev kitêb gelekî baş bûn yanî kitêb CD bi war hebûn yanî zarok karin li malê wek ê kemanê meselen karin li malê ev CD pêxin û pêr ezif bikin murafeqa strana wa. Yanî vîdeo hatin tewdîhî henin ji war e. Tiştên gelekî bi nisbê ji piyano jî minhacê me gelekî baş e ji êke zarokê biçûk re. Minhacê me çar çar merhele nin her merhelak jî çar kitêb in. Yanî mutekamil e heme beşê muzîkê tê de ne heme umûrê zanist tê de ne. Bi nisbê ji Proje. Projeyê me ê nêzîk re ew projek heye yanî em ana dixebitin em bi Îspanya re wek em hinkî eleqat çêkin ew bên vir em wek werşet emel çêkin. Ew jî hîn yanî dema wê jî ne diyar e yanî bes nêzîk gelekî nêzîk e. Em wek konsertkê jî talî em çêkin wê li roj wê li Qamişlê be. Û wek min got jî em yanî projak heye û em dervî Sûrî jî em em ahengekî çêkin. Ji xwe berî em bi dawî bikin dixwazim pirs bikim gelo meqamatên Kurdî tên fêrkirin di nava navenda we de taybet stranên Kurdî? Ji xwe wê bên fêrkirin tiştê Kurdî meqamat bin, stran bin. Her tişt yanî em hewl didin ki em em tişkî nehêlin û em nedin wa. Bes em minhac bêtir dimeşînin bi rastî wek menahic û rêbaz em em bêtir giranî didênê. Temam ji ber ku ew ew dihêle ku zarok fêr bibe, dihêle ku zarok karibe her tiştî bigire dûra. Serdanên ku hatine bibêjin wekî hunermend gelo serdana navenda we kirine heger bibêjin wefd bibin, şandin bin ji derve serdana navenda we nekirine? Hunermend gelekî hatin cem me. Peymangehê hinek hatin jî wek ji zarokan re ezif kirin, bi zarokan stran, kêfa xwe gelkî anîn ji war. Hinek ecnebî tên, Ewropî tên, tên peymangehê zaroka dibînin, bi war diştexilin. Tedî zarokê me gelkî jê hatîn zimanê îngilîzî. Ew bi hev diştexilin yanî wilo bi îngilîzî kêfa xwe jî gelkî tînin. Gelek elamiyê Ewropî hatin cem me. Ji Arjantîn hatin, ji Îspanya hatin, ji ji gelek dewlet hatin. Wek eflamin wesaîqî çêkirin ser peymangeha me. Û min ê gotiba yanî em bi hêvî ne û em dixwazin ku ev peymangeh yanî bibe tişkî cîhanî. Ji xwe ji bîr kir ez bêm dawak ji me re hatibû ji heta ji bernamecê Arab Idol ji me re şandin û em dixwazin wan tevlî ev ez bawer im ê yazda bû ew mewsimê yazda bû. Ji me re hat ji me re got em dixwazin hûn jî tevlî bibin. Hinek pirsgirêk hebûn pirsgirêkê rewşê hebûn meselen wek cewazat sefer û zarokar û emrê wa yanî nû çûna Libnanê ew gelkî zehmet bû. Belê. Em bi dawî bikin gotinek dawî ji te bibihîzin birêz Mihemed Salih. Em gelkî we spas dikin û bi rastî Bûyer FM yanî bi tîma xwe xwe isbat kir di nav îzaata de û gelek spas ji bo we û ji îdarê re. Spas dikin. Gelek spas mamoste Mihemed Salih Îsmaîl rêveberê Peymangeha Orkestra Rojava li ser vê derfetê. Belê temaşevan û guhdarê me li vir jî em digihêjin dawiya katê xwe ji hevdîtinê. Her şad û bextewer bin.